Dîsa em we û çîroka pendekê. Kurd dibêjin xweş dibe dewsa xencera û xweş nabe dewsa xebera. Ev çîroka wê heye, dibêjin zilamek bi kerwanê xwe re bû di zivistanekê de û ji kerwanê xwe wenda bû, ket şikeftekê, şev bû, tarî bû, ro lê derket dît hirçek li wir e. Wek em zanin hirç 40 rojî di zivistanî de dimîne, dernakeve. Dibê hirçêr gotî netirse, ez tiştekî bi te nakim bi xwe û her tu birçî bû têpaniya me biqelêşi bi vê xencera cem xwe û tê xwîna min vexwe. Rojek di do, deh, pazdehî tişkî wilo ye. Wê çaxê wek me got zivistan bû, nikarîbû zilam bi xwe derkeve. Heta seqa hewa lê xweş bû, Zilam karîbû derketaya, hirç ban wî kir, got ka were belkî min şaştî di mafê te dikiribin, ka bêje pê min kêmanî di mafê te dikiribin ji bo tu li min bibûrîn. Got na, te ti kêmanî nekiriye, lê tu her gava ge te min paniya te diqelaşt û min xwîna te vedixwar bi hina genî dihat. Dibê hirçê jêr gotiye ka wê xincera xwe bîne û li paniyan biqelêş ra pişta me. Çima gotî wa bik? Çêtir ji te re. Got jêr qelaş tu gotî ja xwê têxê ye. Têx vê birînê û her mala xwe. Got çû. Ev zilam ji bavê xwe re çîrok got, got jêr gotî ev hirç weqasî ji te re baş e, ji te sê mîha mih jêr bibe ji bo xwarina wî, ev jî wek qenciya wî. Got zilam vegeriya sê mih bir gotî min çîroka te ji bavê xwe re gotiye, bavê min jî ev sê mih xelat ji te re şandine. Gotî berî giştî wer binir li dewsa xencera xwe bê çawa bûye. Got zilam lê nerî dît birîna hirçê baş bûye, xweş bûye. Gotî va baş bûye. Gotî ji bo ku tu nas bike xweş dibe dewsa xencera û xweş nabe dewsa xebera ku ew gotina te ji min re got ez gelekî pê nexweş bûm û gotinek nexweş bû piştî wê qenciyê. Her van her sê mihê xwe bibe çêtir ji te re çêtir got ez te bikujim.